Îmralî ji serokê aşîtiyê re em dişînin. Ji xwe wek hûn zanin tecrîda a ku li ser serok çêbûyî îsal 26 sal di zindana Îmralî de. Banga serokatiya ku hat 27 Şubatê 2025 banga aşîtiyê bû ji dewletên navnetewî gişî. Niha ji Kurdistanê re ji Kurdistana rengîn re û niha ji çar perçê Kurdistanê re belê ji Rojhilata Navîn hemî re. Lê wek em zanin Dem Partî dest bi vê pêvajoyê kir pêvajoya banga aşîtiyê a ku serok gavek tê diavêt gavek ji bo cîhanê heya anha wek em zanin Tirkî tu gav bi pêş dinavêt. Gavên Tirkî heya anha Tirkî bêdeng e. Azadiya serok a fîzîkî heya anha ti çareserî jêr nebû. Gelê sahil û qirkirina ser sahil bi bîr tîne û şermezar dike. Piştî hilweşandina rejîma Be'es wek em zanin heya anha yanî di rejîma nuh tê gav navêtiye. Rast e em û rejîm gelek tişt li orta me çêdibin çûn û hatin bes heya anha mafekî millet nedaye. Wek kuştina berî çendakî ku li Şamê çêbû li ser birêmenî Mesîhî em wê jî şermezar dikin di vir de dengê vî gelî em dişînin çareserî di banga aşîtiyê de banga serokatî pêvajoya siyasî neh ku îro ro serokê dewletên navnetewî serokê aşîtiyê serokê vî gelî dest pê kir got Tirkî rastî gavê xwe pêş navêjin ji xwe Tirkî agir bi bedena xwe dixîne.